Di nava vî rewşa giştî de eger em çawa dikarin rewşa Sûriyê de facto niha realîte li ser erdê heye pênase bikin? Niha rewşê Sûrî di giştî de rewşekî nuh di Sûrî de der dest pê kir. Niha ev rewşa nuh wê çi xwe re bînin, wê di aliyê siyasî de çi xwe re bînin heta niha zelalbûnekî cidî nîne. Yanî her kes dixwaze bandorê li ser qerara siyasî ya Sûrî bike. Him hêzên eqlîmî him hêzên navnetewî dixwazin qerara Sûrî bêxin di bin destê xwe de. Îdî ne Rûsya kare îdî bandorê li ser qerara siyasî ya Sûrî bike, ne Îran û ne jî rêxistinên dîtir karin bandorê li ser qerara Sûrî bike. Ev hemî jî bi îtîfaqê duwelî hatine kirin, ne hêza Heyet Tehrîr Şam tiniye. Gelek jê dibêjin işte hêza wê mezin e û êrîş kiriye, ne wisa ye. Bi îtîfaqekî duwelî gihaştine vê sîxetê û dest bi êrîşê kirin û sîstema Be'sê li weşandin. Ne bi hêza wê ve tenê girêdaye. Eger em girê bidin wê şaş bibe. Feqet çira ev guhorandina Sûrî de dan çêkirin? Çira dixwastin va guhorandina Sûrî de bidin çêkirin? Tevî di berjewendiyên hêzên navnetewî de heye ev yek û ya dîtir jî dewleta Tirkî xwest feydê ji va guhorandina bigire. Hedefa dewleta Tirkî tenê tiştek e ku bikaribin Bakur û Rojhilatê Sûrî tengav bike ew e. Yanî hedefê wî yê esasî ev e. Xwestekê dewleta Tirkî tenê rêvebiriya xweser di vê guhorandina siyasî de cî xwe negir. Û heger hikûmeta Şamê xwe bi bi benê dewleta Tirkî ve girê bide, rewşa Sûrî çareser nabe. Ji ber çi re dixwaze modêla dewleta merkezî bide çêkirin? Esasen miletê Sûrî ji vê dewleta merkezî aciz bûye û ji ber wê yekê li hember Beşar şer kirin, tekoşîn kirin, muzahare kirin, serhildan kirin. Heger mafê xwe negirin, mafê netewî, mafê çandî, mafê siyasî negirin, dîsa eynî wek berê dewletekî merkezî bide çêkirin, ti guhorandin Sûrî de çênebûye demek.